Çima qazên kovî li ser rêzekê difirin? Li gundekî gundî tev li zeviyên xwe yên li benda golê polika diçînin. Ev zeviyên hanê têra xwe bi ber in. Yek polikî diçînin sed polikan didin hev. Ji lev re gundî jî jiyana xwe memnûn in, kêf kêfa wan e. Rojekê gundiyek diçe nav zêviya xwe ku polikan biçîne. Lê dibîne ku ajalan zêviyê wî xirab kirine, tiştek tê de nehiştine. Li erdê şûna lingê ajalan hebûye. Gundî bi şev xwe di nava qirş û qamişan de vedişêre. Radiweste li benda ajala dimîne. Piştî roj diçe ava qazên kovî ref bi ref tên û li nav zeviyê datînin. Dikine qareqar û wan şitilên ku rebenê gundî bi hezar tade çandine û xwedî kirine dixwin û dixisirînin. Gundî pir aciz dibe. Dibêje, Gelo ez çawa bikim? Rabim kevirekî biavêjim belku yekê biêşînim. Lê dê yê din bifirin û herin. Rahêjim darekî û bi nava wan bikevim dîsa wisa. Divê ez tiştekî dî bikim lê çawa? Roja din serê sibê radihêje merkanek hingiv û şûşeyek vodkayê tê zeviyê. Vodka, hingiv û polikan berdide ser hev û dixe firaxeke mezin. Paşî ber vê êvarê wê firaxê li vir dihêle û diçe xwe vedişêre. Dibe şev, qazên kovî dîsa tên lê vê carê êdî bi daneheva polikan mijûl nabin berê xwe didine firaxê. Heta zikê xwe tijî dikin jê dixwin. Lê serxweş dibin, gêj dibin û di nava zêviyê de diçin û tên. Paşî xwesî dikevin û dest bi razanê dikin. Gundiyê me jî ji xwe ji benda vê yekê bû. Ji cihê xwe der tê û qazên kovî yek û yek û dibe hev. Ji bo ku nerevin lingên teva bi hev ve girê dibe. Paşî li kêrekê digere ku serê we teva jê bike. Ew diçe kêrekê bîne qazên kovî hêdî hêdî tên ser hemdê xwe. Bala xwe didinê ku halê wan ne hal e. Gundî kêrik di dest de dê vegere. Gava qazên kovî çav bi gundî û kêrika destê wî dikevin, dest bi firê dikin. Zor didine per û baskan, lê gundî jî benik girtiye, ew jî bi van re bi hewa dikeve. Di ser daristan û golan re derbas dibin, rebenê gundî hema ji tirsa namire. Li cihekî quncav digere da benikî berde û xwe biavêje. Daviyê de gava di ser ka û qeselê re derbas dibin, benikî berdide, difilite, namire, lê têra xwe jî ditirse. Qazên kovî ji barê xwe yê giran difilitin, lewra çiqas diçe bilindtir dibin. Lê ji ber ku lingê wan bi hev re girê dane li ser rêzekê difirin. Ji wê rojê pê de qazên kovî ji ber vê tev li ser rêzekê difirin. Çîroka me çûne diyara rehme li dê û bavê guhdarvan.